Belê em wekû Rêveberiya Berevaniya Bajêr li Akrê li şeva borî demjimêr 12 şevê yek tîmên me hatin agahdarkirin bi hebûna rêdaneke Akrê li pişta Rifayê ke ciheke ev hemû darên cihê wan heta nêzîkî 40-50 salan heye. Lê xweşbextane tîmên me her du bingehê Gulan û bingehê Akrê û bingehê Bicîl geştine cihê rûdanê û bi hevkarî digel xelkên xwedan xîret û wîjdan keşiyan hu yarmetiyê tîmên me biden. Bû nizîkî zîyatir du demjimêran şiyan vî agirê kontrol kin, nehêlin hîç darek bête sotin û bilfi'lî jî ev darane hemû hatine parastin çunke jiyê wan temenê wan zor bû agireke negehiştê ke zerar û ziyan bigihîte vî agirey. Egerên vê rûydanên bo me heta nûke diyar nebûyîne. Tîm em ê li lijna ma vekolînê berdewam e ke çend gumanek heye çend kesek li wêrê bûyîne li demê ev rûydane çêbûyî dîf û pêzanînê digeştîne me ke her ew ew kesên li wêrê Ke weko geştyarek çûbûne wêrê bo hindek meremên xwe ke wan agireke li destê wan çûye derê çêkirina hindek xwarina û ev tiştan e. Lê em weko bergirî şaristanî li Akrê me dirêxî nekiriye di karê xwe de her berdewam hemû tîmên me li cihên xwe hatine belavkirin li 25 ke piştî werzê havînê yan ku werzê dirînê dest pê biket me zîyatir 15 tîm danayne ev 15 tîm me hemû keftine di xizmeta hawlatiyan de. Ekîd rûdan zor bûyne. Her çend deme din demê heke hat û ev qedexe hatin û çûnê tê te ragihandin ji layê Wezareta Navxwe ve rûdan nabin. Piştî ev qedexe nemînîtin rûdan zor dibin. Ev ji bo yên dê digerê te ve zorbey xelkên ev ên qesta Akrê û ber Dereş û van sinûrê rêveberiya me tê dikin. Ew in ew ên cigar kêştin yan ku trompêlê wan zû car atil dibin dêxine rê Milekê cadê ke agirek yan çirîskek lê biçîtin rûdan dirust bîtin.